مرحبا جواره اولین هجا بخیراتن برنامه که دن آکوری خانه اکادمیه ام دیسا به میوانین هجاره لپیش بریونه بو مجاره کدن درباره کردی کردان بو کردی خانه اکادمیه ره رزه وفانین رزه سمینارین کردی خانه اکادمیه ایرو دو میوانین مین هجا و تایبت هنه به بونه بکا Beatrice Spivak ya kendi Subaltern Speak yani bindest dikarim baxibin yani jî gelo bindest dikarim baxibin wekî pirsekê bi me re wergerê vê berhemê ji îngilîzî bo Kurdî Mamoste Sinan Gültekin û her wiha birêz Firat Aydeka lêkolîna nivîskar her wiha ji bo vê pirtûkê pêşgotineke pir têr û tije jî nivîsandiye dema ku hûn pirtûkê bi dest bixin û nê bikaribin bixwînin. Bê ez gotinê dirêj bikim dixwazim hêdî hêdî dest pê bikim. Serê pêşî xêr hatin mamosteyên hêja. Spasiya we dikin. Sağ spas naxêrê devê. Spas mala Nav jware. Serçava sersera mamoste. Em car din spasiya we dikin. Hem ji bo xebatên we hem jî ji bo ku vê bernameyê hûn bi me re ne. Ez dixwazim bi Mamoste Sinan re dest pê bikim. Bi rastî berî ku çap bibe jî ew derfet çêbû ku ez vê wergera wê bixwînim. Hay jî îngilîziya wê jî hebim. Berhemekî gelekî giring e bi rastî. Bi taybetî ji bo milletekî wek Kurdan dabeşbûyî di navbera welatan de ji hev bê hay yanî çawa bibêjim mirov dikare gelekî gotinê dirêj bike. Lê berhemekî Kurd be jî gelekî giring e. Tê de dersên gelekî balkêş hene. Tiştên ku gerek mirov dûr û dirêj li ser bifikire hene. Ez serê pêşî dixwazim bi vê dest pê bikim mamoste yanî weke wergerê vê kîtabeyî. Çima wergera vê berhemê çima te giringî pê dît ku vê berhemê ji îngilîzî wergerînê Kurdî û pêşkêşî xwînerên Kurdî bikî. Yani bi rastî ev weke pêşî weke projeyekê dest pê kir. Ez dixwazim pêşî behsa pêşdîroka wê bikim. Belê kerem ke mamoste. Piştî ku ew sîstema pergalar rojava rûnişt hêdî hêdî li zanîngeha beşên Kurdî bêjin beşên civaknasî û antropolojiyê wa vebûn hin xwendekar ji zanîngehên Almanyayê em bêjin û perwerdehî wergirtin û ji bo vê pêvajoyê jî hin profesorên Alman ên ji wan ji unîversîtetan biriya çend hevalan ji me rica kirin ku em gotarên bêjin hin gotarên siyasî, antropolojîk û civaknasî ser van mijara ê ku hatine nivîsîn em wan wergirêne Kurdî. Ev gotar jî yanî bi rastî cara pêşî ji bo wê projeyê hate wergerandin. Piştî ku em yani em bêjin em îngilîziya wê û Tirkiya wê û Kurdiya wê dixwînin em dibînin ku heqeten yani wergerandina xebatên wilo teorîk bêjin felsefî teorîk ya jî civaknasî yani teoriya va qada di Kurdî de heqeten yani kêmasî valahiyeka mezin heye. Yani ji ber wê valahiyê jî gava min wergera wê kir ez gelekî betilîm. Yani li ser peyvekê cana wilo bi roja bi saeta tu difekirî tu disekinî acaba ev çê bû? Acaba wextê bixwînin wê çi fêm bikin? Yani gelek wilo pirs tereddût ji însan re çê dibin. Ji ber vê valahiyê û kêmasiyê ev werger ez dibêjim bila înşallah destpêkek be û ji vê pê be berhemên teorîk ê li ser edebiyatê nemaze edebiyata postkolonyal ê li ser em bêjin dîroka rexneyê li ser antropolojî civaknasî li ser vana giş gerek werger gelek bêne kirin û teoriya van tiştan di Kurdî de jî rûnê.
hem ji bo ku em baştir birahetî karibin wergerênin hem ji bo ku xwîner birahetî karibin bixwênin bêtir têbigihêjin. Yani em bêjin ev weke destpêk em bêjin sedema sereke bû. Çima dîsa ev berhem ji naveroka wê dîsa em karin dest pê bikin. Yani di naveroka wê û rewşa Kurdan de heqeten wekeviyek em bêjin paraleliyek heye yani. Di wir de jî behsa bindestan em bêjin bindestê piştî mêtinkariyê piştî emperyalîzmê dike û behsa bindestên du cara bindest dike. Yani ê wilo di civaka me de jî hene em bêjin tamam em weke Kurd bindestin rast e serdestê me hene em jî bindestin lê di nav me de jî bindestê me hene. Belê, belê. Yani yê ku em bêjin ji aliyê maddî ve derfetê wa kêmên xîzanin, yê ku em bêjin jinin, yê ku em bêjin ji aliyê laş ve perçekî wan ne tamam be mesela. Yani ji vî alî ve jî ew jî ev komên ku em behsa wan dikin di civaka me de jî hene. Ji ber wê paraleliyê ji bo ku em rewşa xwe bêtir fêm bikin di teoriyê de di wêjeyê de dîrokê de bêtir pozisyona xwe em bêjin em têbigihêjin fêm bikin û karibin vê rewşa xwe ya bindest karibin em bêjin bêne ziman yani em karibin biaxivin ev lazim e yani. Divê em Belê. tecrübeyan Sûdê wergirin yani. û ya din jî dîsa ya siyan em karin bêjin sedema siyan dîsa derbareyê ew em bêjin şîddeta epistemîk de ye. Yani gava serdestê te hebe li ser zimanê te, li ser zanîna te, li ser hejmendiya te weke yani li ser zanînê şîddeta wan heye em bêjin qeweta wan hêza wan heye. Ji bo ku em wan sînoran hilweşînin û wan parçe bikin divê em wê zanînê wê tecrübeyê wê rewşê vegerin ne zimanê xwe em zimanê xwe lê werqilin em zimanê xwe lê vegerin û em tê de bêtir rewşa xwe têbigihêjin û karibin vê rewşê ji însanê din re bên ziman ji însanê din re bêjin buware li ser rewşa xwe biaxivin. Em karin vê jî bêjin. û ya dijî yani ya çarem jî sedema çarem jî em karin bêjin ev weke berxwedanekê ye. Yani xebatên Kurdî giş serê xwe berxwedanin li gorî min ev jî berxwedaneka bûya wa ye yani li hemberî em bêjin wan polîtikayên li ser zimanê me, li ser nasnameya me, li ser çandê me û dixwazin me biçewsênin û biperçiqênin li hemberî van polîtikayan ev karê wergerê ev karê nivîsandina bi Kurdî yani berxwedaneka hêja ye bi min. Ji ber van sedaman kişan em karin bêjin ev berhem gelekî giring e û diviya bû bi Kurdî jî hebana û elhamdülillah şükür me wergeran de Kurdî û îdî di xizmeta xwîneran de ye da bixwênin û baştir rewşa xwe têbigihêjin. Destê we sax becerdim mamoste vizaya xebata we em dikarin êdî bi Kurdî jî bixwînin Evet. vê berhemê bi rastî gelekî giring e û wekî we serî de jî got valahi yek mezin heye ji bo xebatên wisa di Kurdî de ji xwe yanî gelek diqadan de kemasî heye lê xwendinên teorîk du caran em dikarin bêjin kemasiyekî mezin tê de heye dîsa em spasiya palo weşanxaneya Paleyokekî ham bikin ev bû du sê berhemên bi vî rengî dîsa edebiyata berxwedanê çap kiribû şerê meşrûiyetê û vaya bi vê berhemê jî ez hêvî dikim berdewam jî bike car din em spasiya kekînan jî bikin ji bo piştgiriya weşandina van berheman. Evet yani weke me got pêşî dîrokayê ev bû niha jî bi saya Pol Weşanê û kekê înan em bêjin û xebatkarên hevalî wî em dîsa spasiya wan dikin û em dixwazin piştgiriya ji bo xebatên wisa dewam be yani. Em jî wisa hêvî dikin û înşallah wisa bidome jî çünkü ji bo Kurdan di dinyayê de mînakên pir balkêş hene edebiyata postkolonyal
welat milletên ku wekî me bindestin zimanê wan hatiye perçiqandin, hatine tepsandin, ew jî bûne bindestên wan jî hene wekî we got du caran bindest yani bindestên di nav wan de jî hene û her yani elbet edebiyata postkolonyal jî gelekî giring e lê teoriyên ku li ser wî hatine avakirin jî gelekî giringin û divê Kurd garibin xwe bigînin wan berheman jî. Vê münasebetê niha ez dixwazim derbasî mamoste Firat bim girêdayî bipirsê re piçekî. Mamoste di pêşgotina wî gelekî xweş e bi rastî. Her çi qas min xwendibû jî berî em weşanê çê bikin dîsa ez lê vegeriyam. Ji bo berhemê dibe çarçoveyekî pir xweş û bala însana dikişîne berhemên dîtir jî kesên dîtir jî wekî spîvak. Dixwazim mamoste bi te bi vê pirsê dest pê bikim. Wekî me got çima wergera vê berhemê giring e. Em ji te re jî bibêjin berhemên bi vî rengî ku ji bo Kurda mînakên xweş temsîl dikin çima giringin? Ji bo ku Kurd van berheman bixwînin çima giringin? Belê dîsa spasiya te spasiya hevalên stûdyoyê dikim mala we ava ji bo vî bernameyê. Ji bo vî berhemê jî helbet serî em spasiya spîvak bikin bi saya wî em tiştê gusa baş dixwînin. Dîsa mamoste Sinan mala wî ava kedekî mezin da İnan Eroğlu, Palweşan, Davut mala wan ava rastî jî yani berhemekî gelek baş anîn ortê û ana li ser zimanê me ye em bi kêfxweşî dixwînin. Yani çawa we negotî yani di hêla teoriyê da mixabin kêmasiyê me hene û zêde ne. Ev qet tune be em du salin berxwe didin yani di hêla pratikê da di hêla berxwedanê da yani berxwedanekî muazzem gelê me Kurda nîşan daye heta ana. Fakat nizanim çima di hêla teoriyê da di hêla teoriya bindestiyê da di hêla teoriya muxalefetê da mixabin berhemên baş yê em bêjin li ser qada navnetewî li ser bindestê din weke Latîn Amerîkayê di nava Hindistanê da mixabin hîne berhemê me wisa çê nebiye weke carna gilî û gazîn jî tê fêmkirin ama ev gilî û gazîn jî mixabin tespît e xwezî tiştekî wisa hebiya û anha em li ser spîvak ne li ser yekê Kurd em biaxifiya baştir dibû gelek baş dibû. Giringiya vî kitabê ew e ku rêyekî nûh dide pêşiya me yani keşf ev kitêb yani ya herî xweşa min jî diçe rexneyê yani eger yek ji min pirse bibêje ev pirtûka spîvak çi ye yek bi kelimekî yek bi peyvekî tu bêje ez bêjim rexneyê baş e rexneya çi ye rexneya serê ewl navend Ewropî ye yani fikra navend Ewropî ye û rexneya Kirdê ye rexneya özneya ye özneyên Ewropî ye ya ji xwe destpêka pirtûkê da jî spîvak weke rexne dest bi kitabê dike û serî da Foucault Deleuze rexne dike. Helbet ev rexneyana ji bo me çima giring e ji bo me giring e ku rêyek nû kirdeyek nû afîşe dike keşif dike. Heta ana mesela dîroka Marksîzmê da gava mirov binêre spîvak bi xwe jî Marksîst e dîroka Marksîzmê da gava mirov binêre û em bêjin kêm zêde kirde belli ye diyar e yani proleter e karker e taybet jî karkerên sanayiyê yani endüstriyê ye aristokrasî heye em bêjin burjuvazî heye li hemberî wan jî proleterya û em bêjin karker berpa dide û weke antagonîzma mücadele dike. Fakat di vî şablonê da tiştekî veşartî heye. Çi ye ev tiştekî veşartî? Em bêjin keda li der Ewropî, li der bajer veşartî ye. Yani pêşiya spîvak jî ya Gramsci hani holê. Gramsci weke hûn jî dizanin İtalî bû. Taybet jî gava li Bakurê İtalyê nêrî dorda kedekî veşartî hebû, kirdeyekî veşartî hebû. Ev kirde û ew ked
ne di nava Marksizmê de hatibû penasekirin û nêjî di nava modernîteyê de hatibû penasekirin. Li dû yeket û weke defterê xwe yê girtîgehê de jî weke subaltern tarîf dike. Hin nivîskar dibêje ji ber ku sansûra girtîgehê ev pey bikaraniye ama ez wisa nafikirim ji ber ku tiştek wisa teknîk nîne. Li wê derê li gor îdeolojiyê, li gor em bêjin naveroka Marksîzmê tiştekî veşartê hebû, Gramsci jî da dû wî ew derxist holê. Fakat helbet ev tişta yani Gramsci çawa penase dike û Spivak çawa penase dike mirov divê li ser wî jî biaxife. Li gor min ev penasiya Spivak zêdetir bi me Kurdar re alaqadar e ji ber ku Gramsci vî subalternê weke kitleyek, weke em bêjin organîzmayekî penase dike. Fakat Spivak taybet jî çîroka xaltiya xwe da weke şexsî penase dike, weke hûn jî dizanin. Yani hin insan hene hin bindest hene nikare xwe îfade bike. Çima nikare xwe îfade bike? Helbet zimanê wan hene dikarin xwe îfade jî bike ama hem de warê etikê de, exlaq da, moral da, hem de warê tiştê din da di nava civakî de rê nabîne ku xwe îfade bike. Ji wan yek jî xaltiya wî bû, xaltiya wî ji ber hevdesaliya xwe di nava hereketekî de, hereketê dijkolonyal de dixebitî, nikarbû xwe îfade bikire, noma întixar kir, xwe kuşt. Ev kitap, ev pirtûk çîroka xwe ji wir de digire. û yani di nava me Kurdan da jî ez dikarim behsa me bikim ji ber ku serenava vî kitabê serenava vî gotarê cara ewil weke em jî dizanin iktidar arezû berjewendî hatibû binavkirin paşê guherandin Spivak got bindest dikarin biaxivin. Ez dirêj nekim tenê du tişta dikarim bêjim. Yani bindest dikarin biaxivin. Yani sê têgeh heye, mirov dikare servan her sê têgeha jî biaxife. Bindest, baş bindest kî ye? Yani weke ezilen. Min pirtûka ev ki Spivak İngilîzî, li İtalyanî, li Fransî, ji Almanî me nêrê zêdetir subaltern, peyva subaltern bikaraniye wergerê wî. Di nava Tirka da weke madûn bikaranîne, yani madûn, yani li jêr, yê jêr, yani Erebî weke yên jêr tê bikaranîn. Tirkan weke ezilen negotine madûn wergera wî kiriye. Sinan û hevalê me jî mala wan ava weke bindest guhertin zimanê me kirin. Fakat bindestê çawa Sinan jî got mamoste Sinan yani bindest peyvekî gelemperiye. Di nava bindestan da bindestan jî heye. Du cara, sê cara, çar cara bindest jî hene. Ji ber vê yekê mirov ji bo bindestiyê hiyerarşiya wî heye, divê wî hiyerarşî bide bin çav. Ya dudiya axaftin yani bindest axaftin heye rast e ama pêşiya axaftinê jî fikirandin heye, raman heye. Yani ji ber vê min pêşgotinê da min got erê bindest dikarin biaxivin baş e, ew pirsekî gelek baş e. Fakat taybet ji bo me Kurda em divê em lê zêde bikin. Bindest dikarin bifikirin. Belê, belê. Ve pêşgotinê de jî gotibû. Evet. Yani berî biaxivin bifikirin. Ya rastî pirsên dîtir jî hene. Wekî we got tenê bi pirsa gelo bindest dikarin biaxivin îş naçe serî yani dema ku biaxivin wê çi bibe, wê çi biaxivin, wê bi çi awayî biaxivin, li ser çi biaxivin, bi kî re biaxivin. Xetabên wan kîne pirsên wisa pirsên dîtir jî hene. Belkî kêm zêde piştî xwendina vê berhemê ji aliyê teorîk ve helbet. Kêm zêde serê xwîneran de tiştek çê bibe. Ama mesele tenê li vir jî naqede helbet. Dîtir jî hene. Wekî ve got berî axiftinê fikirandin heye yani fikrîn heye bindest dikarin bifikirin berî ku biaxivin. Ji xwe ez dixwazim yani piçekî em behsa naveroka kitabê jî bikin.
Mamoste Sinan ez dîsa vekerim te yanî di piçekî wa dor bi dor çêdibe lê yanî dikarin helbet ما بس جريكتنا باش tiştekî bixwazin lê zêde bikin kerem bikin. Yani di naveroka vê kitabê de ez bêjim wisa bêjim ji ber ku mijar li ser bê. Yani ji bo edebiyata postkolonyal bi rastî di Kurdî de pir kêm tê li ser xebat pir kêm min hindikin ji aliyê akademîk ve jî her çiqas akademiya me nû be jî zêde bala kesînek şandî hem ji aliyê berhemên ku tên wergerandin mesela em bala xwe didinê piranî wergerên Kurdî ji aliyê edebiyata postkolonyal be pir hindikin. Hema me re dikare bêje tunê. Yani giringî û temsîliyeta em bêjin edebiyata postkolonyal. Hem ji aliyê teorîk ve wekî Türkiyekî bi vê rengî û hem jî kesên ku bi xwe zimanekî fiktîf diafirînin roman be, helbest be, çîrok be, êdî her çi be. Yani giringiya wî ji bo edebiyata Kurdî em dikarin bêjin yani ji bo xwînerên Kurdî çi ye? Xwendina berhemên bi vê rengî. Yani peşi divêm zanibin ew tişt û sînoreyên çi ye peyre em bikevin nav vê dinyayê. Em bêjin wêjeya postkolonyal yani Kurdî de tamam em wî navê bikar tênin rast e lê bi rastî ji aliyê teoriyê ve ji aliyê rexneyên vî alî ve em bêtir serê hûr nebûne yani. Em pir serê hûr nebûne û yani ev jî wek kêmasî em karin bêjin ji napê de em karin berê xwe bidine ser wergerandin û xebatên lêkolînên li ser vê qadê. Ev yek. Ya di jî ji xwe naveroka em bêjin vê teoriyê bi xwe bindestir yani. Yani bindestê piştî em bêjin emperyalîzmê li ser bala xwe de ser komên bindest. Ê ku hatine çewsandin, ê ku zimaneyan hatine qedexekirin, ê ku kedan hatiye perçiqandin, ê ku em bêjin tade û zulm li wan hatiye kirin, berê xwe de van. Îca wexta em vê teoriyê û têgehên wê, termên wê, têgihiştina wê zanibin, hînga em ê zanibin rewşa Kurda, dîroka Kurda, em bêjin pozisyona Kurda, hişmendiya Kurda jî bawayekî zelaltir bidine îfadekirin. Yani ev teorî bi rastî weke derfetekê ye ji bo rewşa me. Em xwe nas bikin û em rewşa xwe, hişmendiya xwe, dîroka xwe, nasnameya xwe, zimanê xwe em vana gişa tê bigihêjin û karibin vê rewşê ji însanê din re, ji bêjin ji civakê din re jî îfade bikin. Ev weke derfetekê ye ev yani em bêjin. Yani bi saya vê derfetê em bêjin tiştê ku hatiye serê Kurdan weke em bêjin piştî wa bûyerên mezin bêjin zamanê xendekan mesela ya jî ew bûyerên salên notî yani ew travmaya însana ew însanê ku ji gundê xwe ji welatê xwe hatin sirgunkirin çûne Avrupa çûne em bêjin dernê din çûne bajarên Tirkiyeyên aliyê Rojava ew sirgun ew travma em bêjin ew çewsandina tepeserkirina ser zimanê me em bêjin piştî vana giş ew berxwedana ku derkete meydanê yani ji bo van peyvên bingehîn vana giş ji xwe peyvên bingehînin ji bo wêjeya postkolonyal yani giş bi rewşa me re eleqedarin ji ber ku em yani ev rewş ev term bi rewşa me re eleqedarin divê em wan zanibin û bi derfetên bi îmkanên wêjeya postkolonyal vana bên ne ziman yani rewşa xwe bêtir em bêjin eşkeretir û berçavtir bikin yani. Helbet wexta em teoriya dekolonizasyonê postkolonyal em bifikirin hînga em ê zanibin ku hişê me, zimanê me, belkî hişmendiya me hatiye kolonîzekirin. Yani kolonizasyon ne tenê li ser axêye, ne tenê li ser tiştê maddî ye yani psikolojiya însan, zimanê însan, hişmendiya însan ew jî tê kolonîzekirin. Ji bo ku em tên kolonîzekirin bi derfeta em bêjin bi van têgehên teoriya postkolonyal em karin zihnê xwe, hişmendiya xwe jî ji wê
pêvajoya dekolonizasyonê xelas bikin û em êdî bibin insanên em bibin insanên xwedî hişmendiya dekolonizekirî yani ê ku kolonizasyonê xera dikin hildweşênin yani bi saya van xebatan bi sayan wê wêjeyê ne tenê bi teorî yani ew em bêjin bi derfetên wêjeya postkolonyal em karin romanan çîrokan jî binivîsin em rewşa xwe û vê em bêjin rewşa xwe ya surgunê ya travmayê ya çewsandinê ya berxwedanê bi derfetên wêjeya postkolonyal jî bên ziman. Hînga wê bêtir yani bala insana jî bikişêne belkî pirtûkên em bêjin ê ku bi Kurdî vî awayî werin nivîsandin belkî bêtir balê bikişênin û bêne wergerandin bo zimanên din jî yani biyanî em bêjin. Yani di vir de ev muhîm e û ev wek me got derfet dike yani ji bo têkiliya zimana jî derfet e. Yani ji bo mesela çiqa xebatên wilo teorîk wilo edebî ji ê postkolonyal û Kurdî çê bibin wê weke yani ji aliyê terman ve ji aliyê hişmendiyê ve ji aliyê xwendina edebî ve me bêjin wê wekheviyek nêzîkbûnek wê çêbe. Yani ev jî hînga wê bêtir em bêjin hem têgiştina xebatên biyanî hem jî îfadekirina rewşa Kurd, Kurdan û Kurdistanê wê rihettir bibe. Yani bi min ji ber van xalan wêjeya postkolonyal derfetên gelekî cur bi cur dabîn dike û divê Kurd û wêjeya Kurdî, rewşenbîriya Kurdî gelekî bala xwe bide vê qadê. Belê, belê. Spas xweş mamoste. Yani bi rastî di asas bersiva pirsê xwe de yani giringî û temsîliyeta wê ji bo Kurda avan tiştê wehejmar din gelek tiştên dîtir jî gerek Kurd hîn bêtir bala xwe bidirê belkî wekî we got berhemên bi vî rengî bi Kurdî jî bên nivîsandin û paşê eger derfet çêbibe li zimanên din bên wergerandin û mesela milletên din hay ji kolonyalîzma ku li ser Kurda hatiye ferskirin û tiştên ku hatiye serê wan tiştên hatiye serê zimanê wan eger edebiyatek ne em bêjin teqez weke ya ku îngilîzî de fransî de spanyolî de hatiye ava kirin lê bi Kurdî jî berhemên bi vî rengî çê bibin derkevin holê û li zimanên din bên wergerandin. Ji xwe mesela di pirtûka Barbara Harlow de mesela edebiyata berxwedanê de li wir behsa gelek mînakan dike, behsa Afrikayê dike, behsa rojhilata navîn Ereban dike, behsa gelek millet û edebiyatên cûr bi cûr dike ama behsa Kurda nake. Tenê sê cîhan de ew jî tenê weke mînakekî. Ji edebiyata Kurdî mînakan pêşkêş nake. Digel ku di pirtûk bi xwe li ser edebiyata bindest dane. Ji ber wê navî edebiyata berxwedanê lê behsa Kurdan, edebiyata Kurdan qet nake. Çima? Çünkü berhem li zimanên din nahatine wergerandin û edebiyateke bi vî rengî jî ya rastî di Kurdî de zêde çê nebûye. Di vê navberê de hevan gel pirsê we hebin ji kerema xwe li beşa şîroveyan binivîsin. Ez dibînim di dawiya bernameyê de ez ji mamosteyan bipirsim. Çünkü min dî hevalek pirsî bû. Wekî we got mamoste Sinan pir muhîm in berhemên bi vî rengî. Çiyên teorîk min, çiyên din min jî edebiyata postkolonyal ji bo ew divir jî Virdam karim jî bêjin yani gavam teoriyê zanibin mê karibin li gorî wê teoriyê rewşa xwe fêm bikin û berhemên xwe yê edebî li gorî wê binivîsînin. Yani gava em teoriyê nizanibin nikarin binivîsin li gorî wê. Bêjin Türk mesela li ser teoriya postkolonyal gelekî sekinîne bi rastî û berhemên gelekî hêjayî nivîsandine. Yên mesela em bêjin Orhan Pamuk, Oğuz Atay yani êdî heqeten ew yani derketina asteka baş yani duya wê de. Yani divê em jî pêşî teoriyayê hal bikin, meseleyê fêm bikin, îda berhemên hêja em binivîsînin. Yani em karibin
سرگونه نب آوایکی کلاسیک ام بیجن تنه آوایکی کلاسیک بین زمان چونکه وانا اشخو هاتنه کرن yani او تراوما او سرگون وانا اشخو هاتنه گوتن yani دوام باوایکی جدا بیجن yani وکم بیجن اشخو پوستکولونیزم نویساندنه کاری نویساندنه وکم بیجن وکه لیستکی دبینه yani جانا دوام روشا خو نتنه اجتاسیونه بکن لبرخو بکفن بگرین اف نتنه چاره سریه دوام جانا بروشا خو بکنن بله بله جانا ام وکه لیستکی وی ببینن yani افجی ادبیات ما ده براستی ادبیجم yani از گلک پرتوکی و رومانین کردی وات خوینم ادبیجم اف گلک کیمه yani tamam جالیه ام بیجن تکنیکین پست کولونیال هنه ده ادبیات ما ده لأف نيرينا قشتي أدبيقي كيما يعني وقت كيماسية كيم مخص فيش بيجم سباس خوش مستجب شروع انت ما مستفرد بيكو ام زيده سبويلران جي بدن خوينران از خوازم بچكي ام بحثا ناوروكا پرتوكي بكن بشديكو ايدي پرتوك دست بيت که او گوتارا شخواد پیشی وکه گوتار بلا بويه دوی برهمه ده بندست بکارم باخبن د ناوروکا پرتوکی ده خالین و جبو کردان ام بکارم بجن زیادتر بالکش او مثلا مکمینا که کی مرد کار بیجه وجد پیش کوتنه ده بحث کریه بندستان جخوا فکره ام بیجن درکتنا به برهمه وکی بگو خالتیات ده سپیوک کو جنک نکاره خو ifade بکه دناف جوا کده آوای کی انتحار دکه و دما انتحار جی دیسا جی بندستی لسر فرزه دیسا نکاره خو براحتی ifade بکه دور دجی دفکره جبو کو کس اندن نبیجن گوتنا ناویجن سر دو وقتا خوی رگل ده انتحار کریه جبو کل سری تشتگنین گوتن از تانی وکه مینا کنده بیجم ونکارش مره چیزی اندوه پرتوکیده yani دبکو دنویسن سپیوک اندن کو خوانده بن بله فقط از خوازم yani بهره فکرن از خوازم شرح کی داینم جبر کو رمانی جدایه yani post kolonyalite وکی موجی دزانه وکی روشه yani روشا تایبتشی گاوا 1908 شون و دنیا پیچه گوهری و امبیجن آفریقا لاتین امریکا هندستان چند ولاتی نو هات آوای کرن و سربخواه بون پاشه پست کولونیالیته سروی روشه درکت هولی رومانین و باسکرجی سروی روشی هات هولی فقط ده حال می کرده دا پست کولونیالیته هیانتونه از نه باورم جبر کو kolonyalite hina به هر اوای دنا مدا دوام او pergal devamı. Ya katune be zaguna bengehîn anayasa 66 selme hemuyane em ana veke fermi hemu vek Türk dağıfın gorbi evi. Jiberbi yeki yani post kolonyalite yan anti kolonyalite ez zedetir berba anti kolonyalite digrim duvarı ideoloji fikride ez xwazim bir şehri benim zaman postkolonyalite de nava Türkan da taybetçi de nava edebiyata Türkan da vake dekor te bikaranil mesela te biramın cara evvel Murat Belge kitabın postkolonyalite Afrika'ya hani Türkiye'de de nava iletişimi de var geran te biramın de biranina vida usabu dugot ez çum Afrika'yı Zanzibar'e löve dere ber pencere min pürtük ekidit ejiket mundur vake turistan berçave minket min merak kır min hani xwad yani vake Türk ve hediyelik eşya yani usa penaset ki yani fakat jbo pena yani penasekirna wan u ambition wat dyname pırpır judayı pırpır farkı xwazim viya benim zaman ya dünya ya em kurt eri belli rast em bindestin yani ev nayin karkının ev katun ev Ahmed Khani verve ev dusu salı zedetir em bindestin yani em nikarın xaydare bikun em nikarın zamanı xwa him bibin em nikarın zamanı xwa ravi zaroki xwa bikun em nikarın derve
بدل راحتي كردي باخفن falan yani بحزاران ظلم هاتي المكرن جبر ويكي هلبت ام بندستن يقا اوجتنه شكشتنه fakat bendest من پیش تاجی گوت وکی تگه کی genel gelenkperiye yani gavat beji bendest yani ev tişte beni bendest de hati ve şartın ev zulmen mezin nay xuyandın vaki minak bejim em bejin vaki bajar Ahmet yek kurdaki dişi em bejin duvarı cinayeti da sınıf aborya uji başı o dikare xo ifade bikiji مکتب خواندی زمان جزانه چند زمان جزانه یا ev بخواش خواه بندسته یا جبر کو داگر کرد نه و مدایه ev fonksiyon ev kategori خواه بندسته ama bendestan jiheye var bir fikrin embejin gundiye ki merdiniyan gundiye ki muşi blajine ki be zamanı Türkiye nizanı be nizanı var bajar hatına var bajar zahmet nikar خواه ifade bike ev ji bendeste duhav bendest rast her duş bendest fakat vaktan mero vej bendest ev hiyerarşi sanki vekevdi paraleldi halbuki usanı ne zedetir şiddet u zulme de bine heye daha kem de bine heye ev liciye ki ya da diya mesela haltiya spivakşi usabu hareketteki dış kolonyalite bu dış dagirkeriye da hareket dikir embejin hişmendiya u hebu muhalif bu dikar bu hareket bikir nava civaki da statüye ki uji bu ama nikar bu revşa bani zamana kete gotu bu yani dınava mesela dınava hareketi kurdan da ji carna hin fonksiyon hin kategori heye ya rasti hiyerarşi heye dınava hareketi kurdan da embejin dava vekeviyet ki dava azadiyet ki fakat ye med dınava meda ye baş ifade bike heye ye temsilin baş bike heye fakat ye dınava vi harekete ye zulümle hati kırınşı heye yani peki em çava vana penase bikin yani jibervi edbejim bindestan yani Hannah Arendt Carnaj bo Yahudiya da got armuşken rüya erdi yani yeryüzünün postası yani nava kurdajı kategori usajı heye jibervi ki gava mro bej bindes dikare baxf bindest heye şu an spivak via kategorized her wa evji gramski kategorized ki yen dikare xwe bigijin ragihandina hemwalatiya juara mro nikare bej bindesti spivak yen xwanikar ifade bike ye zaman nizane ye derve bajerin sanırım yani derve iktidarı ve muktedirane mirov dikare juan ra biveje bindest evji çima mühimi ama yani şu rehne sipi vakti kırınç evet debi tamam tu statüye ki diyardaki tamam bindeste fakat katı çi peş diyardaki eftişteki mühimi emji bu xaj bejin yani mesela Abdullah Cevdetçi sala 1910 anda digotin ji bo xwendayê Kurdan digotin ya li İstanbolê nemînin li İstanbolê hûn sekinin hûn bûn müdür hûn bûn mamoste tamam ev statüyek baş e ama li welat yê benda we hene û ê bindest hene divê hûn herin wan bo awayekî ev bikin yani hişmendiyê bi wan re ev bikin hîn bikin perwerde bikin falan her wa spîvak jî tenê ev pürtûk ev xebatên marksizmê ev xebatên feminîzmê nekiriye li Bengalê li Bangladeşê li Hindistanê mektep vekiriye û em bêjin xwendeyan perwerde dike û li gor vî yekê yani tenê teoriya xwe gotiye pişt nedaye li gor teoriya xwe ketiye nava hewldanekî û dixwaze van bindestana zaman teke devê bindestan û bila bixwe baxfe pir caran gavan bindest dikarin baxifin mijar tê ortê pir insan dibêjin yani bixwe neaxifî jî temsilcî wan heye yani bi rêya temsilê dikare xwe ifade bike halbuki gava temsil bike ve holê biya min bindestî tê betalkirin ji ber ku temsilciyê te hebe û yek temsilkarê te hebe ji xwe ser navê te dikare baxife
Halbuki mesele ser nav axavtin ne? Bindes buxab deve buxab zamanı xab ifade bike. Yani mişar eve. Jiber ve ki gava mirov rewşa Kurda binerji ez zêde dirêj nekim. Estağfurullah. Duvarê teoriye da mixabin yani problemê mezin di nava me de heye û yani taybet jî di hêla rexnegiriyê de hêla rexneyan da mixabin em hemû bindestin. Yani em di nava hereketa Kurdan da bixwe jî em ne dikarin rexne bikin, em ne dikarin weke özne weke kirde werin holê, em ne dikarin muxalefet bikin. Teqez yani em ana sê kesin wir ez jî tu jî hevalê Sinan jî em dikarin li hemberî dewletê rabin tişta bêjin xwe îfade bikin bi rehetî bibin kirde em ê berdela wî jî bidin ew tiştekî cuda ye ama em bi dilrehetî li hemberî nava civaka xwe da di nava îktidara civaka xwe da em ew xwast rehet nikare hereket bikin biya min ew keşfa spîva kiriye çend cara min hevalara em gava daxivî jî min digot ya divê em bikarin biaxivin yani erê yani ez tu Mamoste Sinan belki em bindestê spîvak nebin ama qenebe em bikarin nava xwe da navmalî de pirsgirêkên navmalî de bikarin biaxivin jî ger em neaxivin teorî jî pêş nakeve rexne jî pêş nakeve çawa negotî edebiyat jî pêş nakeve yani we ana basa edebiyatê kir yani wî gavê ew jî diguhere rewş jî diguhere yani bindest dikare biaxife ew tiştekî dine bindest dikare binivîse tiştekî dine yani ew jî edebiyat e. Belê, belê. Gelek spas mamoste. Bi rastî yanî wekî we got yanî pêşniyazên vê pirtûkê pêşniyazên spîvak şêwran şayestandinên wî şêwirên wî ew wêneyên ku ew bixwe di pirtûkê de di berhemên xwe din de xêz dike ji bo bindestan wekî we got tenê weke teorî negotiye ama nivîs tenê ez binivîsim û jê tên tiştekî dikim mekteb ava kirine dibistan vekirine ji xwe di gotina xwe ya piştpirtûkê de jî dibêje yanî dibêje xwenekarên min ên bindest yanî divê zarokên wiha ne ku ji wan re destnedayî tê gotin û xwe cihên eslî ne yanî bindest qurbanî ji wan re wisa dibêje di ew gotina xwe ya Kurd te ku di piştpirtûkê de jî xwînar dikarin bixwînin yanî belkî wekî we got em anha ne bindestên spîvak bin em li ser daxivin lê ji bo me pêşniyazên divê pirtûkê de çin yan jî kesê ku wekî hiyerarşiyek we got di nav bindestan de hene mesela bindestên ku dikarin xwe bigîrin derfetan dikarin xwe îfade bikin dikarin yani di nav dinûkan de biaxivin û bindestên ku qet ew derfeta wan axaftinê xwe îfadekirinê tunê hene ji bo wan çi ye ji bo van her du bindestan pêşniyazên pirtûkê çine ji ber wê gerekî ez ew pêşniyazî bi min ew vekirina wa mekteba ye yanî çünkü yani bi perwerdekirina wa mamosteya û wa xwendekaran dixwaze wê bêjin wê dinyaya şîddeta epistemîk hilweşîne û zihnekê ter û taze ava bike yani bi min ew xwendineka gelekî muhîm e yani niha em ez piçkî meselê bênim ser meseleyên rojane û em bêjin ê va demên dawî ser mesela pêvajoya aşitiyê û ya entegrasyona Rûsyayê şey li Sûriyeyê pardon mesela di Facebookê de ez dişopînim belkî hûn jî nas dikin Behrûz Şocayî heye û Kemal Süleymanî du Kurdên Îranê ne li ser mesela li ser axaftina li ser peyvên hevokên Abdullah Öcalan û ê em bêjin serkirdeyên ê PYD wa disekinin û bi wan peyvan yanî hevokê wan çawa didin fêmkirin bê çawa hişê me ê Kurda hatiye kolonizekirin yani yani mesela wexta em bêjin pêvajoya aşitiyê ya jî wextê jî em bêjin baroj sürecî yani Türk ji vêya tiştekî cuda fêm dikin û em bixwe em tiştekî cuda fêm dikin yani carna wilo ez fikirim ya edbê heqeten ev parlamenê me em xwe dixapênin yani ev çi ye
az wilo difikrim yani. Yani çünkü ewan ji vê pêvê tiştekî din fêm dikin. Ew dibe tamam û berxwedayê êdî bes ronên ciyê xwe em vê qebûl dikin çekê xwe dên û werin mala xwe. Meselê wilo dibênin. Nabe yani tamam ji were heqê we, ji werin hêza we, ji werin zimanê we, ji werin nasnamayê we tiştekî wilo naverokê de xuya nake yani. Bi min yani ew şîdeta epistemîk tam jî ev e yani. Yani tiştê ew fêm dikin tiştekî diye em fêm dikin tiştekî diye weke tu maz texî parzûngê tu şîr texî parzûngê tiştin bimên û tiştin derbas bin. Yani axaftina me fêmkirina me têgihiştina me mixabin wilo ye niha yani. Belê mixabin. Ew jî yani sedemên xwe hinekek jî jî wekî me got ev şê hatî dagirkirin, hatî kolonîzekirin. Yani bandorê êdî li fehma însanan jî kir yani ew derfet destê wan de nemaye ku bi çavekî din li tiştan binêrin û yani bi nêrîneke din binirxînin. Çünkü ew derfet êdî hatiye tepsandin, hatiye pirçiqandin. Bi çawa bêjim yani hinekan ew derfeta şîdeta epistemîk jî nemaye. Çünkü bi xwe ew qasî hatine tepsandin rêyek ji wan re nemaye. Hebe jî nikarin li serê bifikirin. Yani ji ber wê berhemên wisa qene dikin ku însan piçekî karibin rewşên ku dişibin rewşa wan yan jî dibe ku di hin pirtûkan de di hin xebatan de behsa Kurdan bi xwe jî dikin. Ji ber wê mamoste mesela di Rojava pirtûka fanon hatibû wergerandin cihêliyên cîhanî. Niha ev berhem hat wergerandin Barbara Harlow me got. Yani ez dixwazim ji bo berdewamiya van xebatan, ji bo piştgiriya van xebatan ku dikin ku berhemên bi vî rengî ku ji bo Kurdan mînakên pir baş in, numûneyên temsîliyetên pir baş in. Dikin ku Kurd êdî dikaribin ne hewcî zimanekî din, zimanekî Ewropî, zimanê serdestên xwe lê Kurdî bixwînin. Yani berdewamiya em bêjin van berheman, wergerandina van berheman bi çiv girê da ye. Ji bo temaşevan em bêjin. Mamos ev tiştekî mühim e. Marx tezin ser Feuerbach'ta dibêje eğiticilerin de eğitilmesi gerekir dibe. Yani dibe mamoste jî ji nû ve war perwerde kirin. Ev berhemana ev Pirtûka Barbara Harlow ya Fanon ev hemû vî fonksiyonê dilîze. Ya di nava xwendayê me da berhemên bi vî rengî tam Marx çawa penasê kiriye rola wî dilîze. Ev pir mühim e. Ji xwe Pirtûka Fanon jî ya Harlow jî ya Spivak jî hersî jî rexne ye. Rexneya navend Ewropî ye, rexneya zanîna ronakgeriyê ye û rexneya tehekkûma zanînê ye. Yani li hemberê vî epistemolojiyê serî rakirin gotiye tamam epistemolojiya Ewropî ya ronakgerî heye tamam ama di vir da jî zulma giran di vir da tê kirin. Yani belkî zulm ji vir dest pê dike. Ji ber vê ye ki ev berxwedan e. Ev her pirtûk jî hem rexneye hem ji berxwedan e. Yani şiddeta epistemîk, ihlala epistemîk ev hemû têgehên wisa ye. Sabotaj heta mesela hevpeyvînekî xwe da Spivak qala sabotajê dike. Divêje sabotaj tiştekî gelek muhîm e ku divê mirov hinek tişta proveke bike. Zanîna Ewropayê proveke bike, dîtina Ewropayê proveke bike û temsîla Ewropayê proveke bike. Ev her pirtûk jî di vî çerçevê da rolê gelek mezin listiye ev gelek bimin gelek mühim e. Ya dudiyan helbet pirtûk ne tenê bese yani gava teoriya edebiyata metine be, teoriya rexneya metine be û esan teoriya siyaseta metine be bivê nevê yani kitap wergerî jî pir rola xwe nikare bilîze ji ber ku divê ji ber her tiştê teorî hebe li gor vî teorî jî pratîkekî hebe. Gava teoriyekî tune hebe weke Murat Belge her Zanzibarê pirtûkxaneyekî de çav kitabekî bikeve
توی بیش اولا خوش همش از ویا وارگردیم حال که ev yani emin şart mehbusanine yani perverde ama embejin idealizasyon ama revşamaya civaki ve kevaji anani zaman yani embejin tekçüneki mezun rojava hat kavmi tekçüneki başvuru peşameye o zaten rojlat çedbe ne diyarı bakur şuha fetisiye yani deve mirov veke ser parça yani parça üstü bu fikri halime kurdan rastî halime gelek xirabe yani erê her çıkas hin tişta da hêvî heye û mücadele devamı hêviya me azadiyê berdewam jî di hêla siyasetê de di hêla ideolojiyê de di hêla civakiyê de yani têkçûnekî zêde zêde di nava me de ye ez naxwazim zêde reşmîn bibim fakat halê me vî dawiyê mixabin belki em bi mehabatê re belki jî em bi 1975 şikestina Mele Mustafa re mukayese bikin têkçûnekî mezin di nava me de heye heta hevalekî we re jî got belki em 1920 jî bîne berçavê xwe ji ber ku wî demê Kürdistan Tealî Cemiyetî jî parçe bibû û Kurd bêhêvî mabû yani ev rojana biya min rojên dîrokî ne kî duwarê kurdayetî da duwarê kurdî da kî çi dike kî dibe bila bibe yani ji wî partiyê ji partiya din ji partiya din qet ferq tune ye ji bo azadiya Kurdan ji bo wekeviya Kurdan kî xebatekî dike kî xîretekî dike divê em ji waran bibe alîkar em spasiyê wan bikin wan bide ser seran ser çavan. Belê belê mamoste gelek spas. Em hêdiyê ber bi dawî ve jî tên ez dixwazim wekî yanî gotinên dawî ji bo we her duyan ji mamoste yanî piştî vê berhemê em bêjin bi we belkî hevalên wergêr hebin ku me niha temaşe dikin İngilîzî Fransî bi çi zimanî êdî bi we yanî ganin ji me re hinekî yanî him berhemên ku belkî pirsekî spontane be niha nehêşiye jî berhemên ku bi vî rengî divê wergera wan bêkirin li gor we yanî hûn dikarin kî pêşniyaz bikin ji bo her duyan jî kerem bikin. Mamoste Fırat kerem ke Ya min çend car jî înan ra got edî sabîn ziman belkî lê mecbûr bikim ferz bikim kitabên Rana Hît Guha yani zêde bi me ve alaqedar e û em bêjin li ser hereketa gundiyên Hindistanê xebatê baş kiriye û li ser madûniyetê ji xwe em bêjin xebatê wê gelek baş e yani taybet yê Rana Hît Guha ger hevalê me ê werger weke Sinan mamoste û weşanxaneyê me müsait be baş dibe yê Jacques Derrida mesela gelek baş dibe û her wiha rastî jî gelek gotarên fanon hat nava weşanxaneyê Tirkî da hat wergerandin ama di nava weşanxanê me de hîn zêde mixabin tesîra fanon zêde tune ye çawa mamoste Sinan got rojava tiştekî gelek baş kirin ama li bakur ya dizanim hîn tiştekî wisa tune ye fanon ayim Çesayir yani avesta mala wan ava û bi saya Fexriye Alsay kitabên hin ê baş yê li ser cûhiyan ew kirin çap kirin ev tiştana gelek baş e fakat ez wek tiştekî ji bêjim ez bixwe jî yani ez qasî 5 salin zêdetir min edebiyata Rûsan ya Awropayê min dixwand ya İngiltere ya Almanya ya Fransa jî heta biya min mirov hinek berê xwe bide Latîn Amerika û Afrikaya Başûr baş dibe ji ber ku dewr da kakilê azadiyê hene veşartî û rewşa wan jî zêdetir dişibe me weşanxaneyê me eger dest davêjin edebiyatê biya min Afrikaya Başûr û Latîn Amerika bo me ya wê sûd bide me yani xwesteka min wisa ye. Gelek spas mamoste Sinan. yani ev navê ku Mamoste Fırat gotim rastî navên hêjan e daliyê teoriya edebiyatê jî mirov karî behsa hin rewşenbînê rojava jî bikî weke Roland Barthes mesela Michel Foucault bêjin Sartre yani ev şexsiyet jî ji bo teoriya edebiyatê gelekî muhîm in em karin bêjin
خباتين ادوارد سايد ये हामी बाबा مثلا او جي هندستانيه اي تاغور يعني اف براستي جي هندستاني جي وجي لاتين امريكا جي يعني نافين قال لك يقولوا جرين دركتنا بيش بيواري ده دفي ام بيوان كيفن وخباتي وان الكردي ورقرينا يعني جبو فيجي هيس وبشقري وسازي وقال لك تش لازمن ادبيش الله ام خدي وادر فتانا ام خدي ويهش من دينا ويعني بوي موتيفاسيوني ام دوام بكن يعني دخوزام ابا Ama bas ev mesele o tiştek küçük bejim gelek mühim çünkü teoriye çandı u çand gelek mühim vi çerçevede ji ve şanhane rolü gelek mühim dilize yani ez jbo nefşe nud bejim ev politikayın ve şanhane me pır mühim eser xwa bejim var ki özel eleştiri xwa rahnekiri bejim ya em hamu mesela em nefşen iletişimine nefşen ayrıntıyına nefşen metisine yani bandora wil ser mahmuyan heye mukhaben heye jiber ku teoriye cara awal emcu deri hindibin halbuki teoriye emji iletişimi bi zamanı Türkiye ji avestay ji pale ji lise emji zamanı fahim bibin jibo nefşin peşiya mej gelek mühim yani ev işte usa hesanın zane yani ger ne be em de ikinci el evin yani çepe Türkan mukhaben yani modernite mecidi ve ikinci el Türk modernleşmesi jiber ve ki yani politika ve şerhane me gelek mühime ez zanım derfeti wanji tune embejin mamoste sinanji ver kedeki mezun da ve şerhane da vergeri embejin inanji busa kek Abdullah busa la leş busa havaletni busa nüver busa eri perivantını ras kadro wanji tune fakat deve yani dınava ekas kemasiyanda politikayı vane bejarte hebe biyamın çetirdi be duhazım viya benim zaman elbet spasiya van hamiya jidikim kari gelek başu piroz dikir jibo kurdi u kurdayeti. بله هم جاردن دبیجن مالا و ناوا و ایشالله بردوام ببه ام هدی دی بر بداوی بتن ماموسته کو هبه گوترین وین داوی گلکی سپاس جبو پیشنیازین وجی belki havalin waşangerin hane havalin editör wergir balaman bikşinin eger emi keyf hoş bibin hebe gotinin weyn dawi tişteki kund xwazin lezede bikin paşa em hediye bername xwe dawi bikin kerem جبو في درفتي سباسياوات كموك كردية أكاديمية كردي خانة أكاديمية وجبو بيش قلتنا مع مصطفى راجي قال لك كيف وشم يعني هر جراء تخوينم حقا ادبي باشكم وورجر كريا بخيرا بيش قلتنا يعني حقا الجامعية قال لك سباسيا وهر وهات في وارده يكو برتو بيشنيار كر مع مصطفى اوراي ج زانغها برمنه سباسياويت حواله داوود دوي كديده دوي بروجي ده دنا برامه دبو اوجي قال لك سري بفاور قرار اشياء قال لك بطليه سباسياويت كن ديسا ريداكتورا فا ورقرا ويا في ورقريجي سبرا قتلو حوالا من اجي از سباسياوي جيتكم ويا داوي سباسيا بول وشانتكم جبوك واف برتوك وشان وكره خدمتا زمانه كردي از قال لك شانازم كو اما بيجن طولای کی بچوک بجی ما خسته به وی دیواره کردی و ما دیواره خو ام بيجن اما هوا نکر بجی دوریه ده دوی موتیواسیونه ده ما کارک ما کریاره کربه یعنی موتیواسیونه ما اوا و زگلکی شانازم وکی سپاس کم شوا او بمینه خوش serçava mustaqil مستعد نجی سپاسیت دکم یا حوالی استودیو دکم کردی خانه اکادمی دکم یا ماموسته سینان دکم مالا و آوا هیویا من اوه کو روژر آزاد دا باخفن و روژر خوش دا باخفن elbet daxwazamış lekolini Kurdan u akademisyen Kurdan اوه کو بلا ev jî runun jibo welatê xwe jibo gelê xwe bindest pirtûkên bi wî awayê
ser bixebitin û çap bikin tenê Kurd ne çiqas min destê dünya heye birajê feyz bigire ji me Kurda feyz bigire ji ber ku mücadele me ji xwe hêjayê feyzê ye ama bira teoriya me jî hêjayê feyzê ve malaviya we hemûya dixwazim. Avatir mamoste spasiya her duyan bi taybetî dikim ji bo vangotinên wê yên hêja, xebatên wê yên hêja. Hevalên hêja dîsa em bi rêzeweşaneke, rêzê semînereke din pêşberî we bûn bi Kurdîxana Akademiyê re. Vê carê em li ser pirtûka Gayatri Spivak ya bi navê bindest dikarin biaxivin. Me civatekî xweş kir bi saya mamosteyên hêja Firat Aydınkaya û Sinan Gültekin. Heya bernameyekê din bimînin di nav xêrxweşiyê de em spasiya we dikin. Mala we ava bi xatirê.